Em li Mûsil in. Li vê derê bîreweriya cînosayda Êzdiyan dihête sax kirin. Bi amadebûna parêzgarê Neynewa, endamên Encûmeniya Parêzgeha Neynewa, endamên Parlemanê Iraqê, Baba Şêx Êzdiyan, berpirsê Mekteba Rêxistina Partî Dîmokratî Kurdistan û Nwênerê Mîrê Êzdiyan û çendîn kesayetiyên dî. Li vê derê jî min mêvaneke Êrîvan Mehdî rabûye bi saxkirina vê bîreweriya cînosayda Êzdiyan eger dikerim ke vê derê. Li vê derê de behs li gelek xala hate kirin. Ew girîngtirîn xalên ku ji bo rizgarbûyên dest DAIŞ'ê hatine gotûbêjkirin. Hûn ê karibin di pêşerojê de tîmekê çêbikin ji bo lêgeriyana van rizgarbûyên ya bibore van windabûyên Êzdî. Dîsan ev rizgarbûyên dest DAIŞ'ê hatin hûn ê çi jê re bikin? Heta niha dibêjin em negihiştîne mafê xwe bi dirûstî. Li destpêkê wekî van roja berî 12 sala cênosayd li ser miletê Êzidî cênosayd bû li ser miletê Êzidî bi destê tîrorên DAIŞ'ê. Îro ke em vê bîreweriyê sax dikin li Mûsilê. Ew keçên ku bûyne qurbanî ku hatine revandin Te'da lê hate kirin îro ke li vî bajarî yê têne xelat kirin bi ser bilindî ve daxwaziyet me em wekû mujtemeyê Êzidî daxwaziyet mujtemeyê Êzidî ji me wekû cihê mesûliyetê lêgeriyaneke cidî li Baş e, hûn hûn ê wê hewlê bidin ku lêgeriyaneke cidî li keç û jinên êzdiyên bê serûşûn bihête kirin. Heta niha zêdetir ji 2500 keç û jinên êzdî, welatiyên êzdî di bê serûşîn in. Ev îmkaniyata nakevne et îmkaniyatêt Elo Meclis Muhafazayê de li ser hikûmeta herêmê tensîqekê li gel hikûmeta îtîhadî bikin, li gel welatên dewrûber çunku keçên Êzidî ne tenê li Iraqê ne, li Sûriyeyê ne, li Tirkiyeyê ne. Vica divê tîmê yê yê şareza bêne çêkirin, lêgerîyanê bikin çunku hêj dayik û bavê li viya dergehê wan rojekê bête Xutan keçeke wan rizgar bûye. Ew daxwaziya êke ya di wê jî tewîza madî û manewî bo naciya te û naciyana bête kirin, naciyîna bête kirin. Her hosa me daxwaz kir ji parêzgarê Neynewa mubaderek heye ya Reîs Wizera bi dabeşkirina milyon qit'ê erdî li seranser Iraqê heseta Neynewa 210,000 e. Ji wan 210,000 e. Baş e Êzdî, Şingalî jî wê ber vê minhê bikevin, ber van qet'ê derdê bikevin? Daxwaziya me ji parêzgarê Neynewa ew bû, ew mubadera Elî Zeydî, Reîs Meclis Wizera ku naciyat bêne tewidkirin ji wê mubaderê. Parêzgarê Neynewa jî ekîd dê bi cidî wergiritin. Ne bes bi cidî. Ez piştrast im ku dê li ser daxwaziya me vê karê ketin. Baş e. Gelek spas ji te re. Berêzî gelek spas bo vê derfetê. Belê di vê karesatê de yan jî di vê komkujiya Êzdiya de ke hatiye bîranîn çendîn babet derbarê Şingalê û Êzdiyan hatine gotûbêjkirin. Ji wan jî yên herî giring dana parça zeviya li ser rizgarbûyên dest DAIŞ'ê jî dîsa dana bi repareyekî bo wan lê yanî jî çêkirina tîmekî ku li wan keç û jinên Êzdî, li wan welatiyên Êzdî bigerin yên ku çend sal in di bê serûşîn in. Di vê rojê jî de yan jî di van rêwresma de zêdetir ji sîh rizgarbûyên Êzdî ji her du regeza bi kujmekî para ji bal parêzgarê Neynewa ve hatine xelatkirin.